Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'ê bi we re me. Piştî guhertina di Sûriyê de hilweşîna Esed, avabûna hikûmeta nû di Şamê de bi serkêşiya Ehmed Eş-Şer'e de komîteyek hat avakirin ji bo danûstendên neteweyî tu pêkhate di nav de tune ne. Di mêlekî din de li bakur rojhilatê Sûriyê Rêveberiya Xweser Mesed û Qesed civînek li dar xistin tê de encamên derketin ji bo guftûgoya bi Şamê re. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ya rêzdar Sabah Hemo rojnamevan her wiha jî berpirsê Radya Orkêş FM. Em xêr hatina we dikin mamoste. Dem baş mamoste ez kêfxweş im ez îro mêvanê te û silav û rêz ji bo te û hemê guhdarê radyo. Belê, rêzdar Sabah em jî kêfxweş in îro hûn beşdarî bernameya me bûne. Bi rastî piştî ketina Esed gelek weke dibêjin miletê me ket wê kêfxweşiyê de ku wê Sûriyeke nû ava bibe. Piştî zêdeyî sê mehan ji hilweşîna Esed nerîna we de rewşa siyasî li Sûriyê çawa ye û her wiha jî ew kêfxweşî gihişte çi astê? Dubare dembaş mamoste wek te anî ziman piştî 14 sala yanî ji aloziya Sûrî û bi çûna Esed di heştê Dîsemberê yanî ev zêdî du meha qediyayê bi rastî Sûrî ji rewşekê ket rewşekê nû de yanî qonaxek nih dest pê kir ew qonaxa han a nû yanî him tehediyat berberiyên wê pir in jî û him jî wek firsat û derfetin muhtemel li pêşiya pêşeroja Sûrî jî pir in. Her du bi hev re di nav hev de jiyanek jiyan yanî jiyan dikin. Çiqasî em karibin wan berberiya wan tehediyata kêm bikin û biçûk bikin Bêguman wê ew firsatana wê berfireh bibin. Lê tu ser wan tehediyata û tu bike bingeh jêr û tu ser ava bike mumkin e tu ji rewşa Sûrî ber bi xerabiyê dibire. Piştî heştê Dîsemberê yanî tu nexşeya Sûrî binare bi rastî yanî hêzên sereke ana ku tu nexşeya Sûrî ku tu terîf bike mamoste du hêzê sereke lê hene. Hêza Qesedê yê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û hêza hikûma Şamê yê yanî bi hemê ew grûbên xwe yî çekdar di bin navê Cêşa Wetan Cêşa Sûrî de îro xwe bi cî dikin. Bêguman yanî çiqas jî xwe dane diyarkirin û xwe hel jî kirine ema di rastiyê de ev qa yanî ev hel yanî ew hela han tune Çê çê nebûyî. Bi rastî yanî negiyayî wê asta han de. Di Sûrî de di hêzên sereke hene. Hêzên ji wan biçûktir jî hene dikare bêje ku hêjin hêzên li aliyê Swêda bin jî feyaliqin li wê dekeyî sîstema a Çaxa hîn di dema Beşar de bû feyaliq li wê dekê hatibûn avakirin wan hêza jî û bi aliyê xwe siyasî jî bi taybet aliyê Swêda gotî bigire dest ew meşexa eqil jêr dibêjin yanî xwe berpirsyar û mesûl dibînin di ber gelê me yê dirzî li wê herêmê yanî evana hêzên sereke yanî him ê Aliyê dikaribê şolê artêşê jî û rewşa wayî siyasî yanî ew hêzên gomanîn ziman qesedê bi rewşa yanî aliyê wê siyasî jî heye xweserî û mesedê temsîla wê yekê dikin aliyê dirzî jî meşexa eqil temsîla aliyê siyasî dike û grûbên wan hene û hêza Ehmed Şer'e a hikûma Şamê ji xwe cêşa wetenî jî yanî yekser yanî em karin bêjin bê ew girêdayî dewleta Tirk ji wan. Tevî ku xwe beşek ji artêşê dibîne lê ew Tevlêbûn çênebûye. Rast e û li kêleka wan jî gelê me yî dirzî jî hene ema ew hêza leşkerî a wê tune ye. Elewî behsa elewiya dibêjin. Behsa elewiya dibêjin aliyê sahil elewî li wê dike yanî aliyê siyasî yanî dengê wan derdikevin yanî ji ber kiryarên ku li wê dike çê dibin bêgoman yanî rewşek wê taybet hene ji ber Elewiya yanî dikare bêje wilo hatin tarîfkirin û piştgirtiya sîstema Esed dikirin yanî bêgoman Elewî jî gelek ji gelê Sûriyê yanî hemû kesî jî yanî teyîda Beşar nedikirin ema bi giştî hatî tarîfkirin. Yanî nabe bi agirê rejîma berê bê şewitandin. Belê. Belê. Ji bo vê yekê jî yanî dikare bêje em dîsa vegerîn dubare bikin hêza Qesedeyî hêza Ehmed Şera hêzê din ê ji wan biçûktirin. Ev her du hêzê sereke mamoste a Koma Şamê û a Qesedê çiqasî gol hev bikin derfet. Li Sûrî ji bo pêşeroja Sûrî û azadiya Sûrî bêtir dibin. Belê, Rêzdar Sabah wek tu dizanê jî beriya demekê weke dê heyvê de kongrek li Parîsê çêbû. Di Parîsê de û eşkere ji Ehmed Şer re hat gotin, ji Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê re hat gotin ku pêwist e Sûriyeke hemû pêkhate di nav de bin û hemû cihê xwe tê de bigirin, Sûriyeke cihê terorê tê de tune be. Her wiha jî piştî ketina Esed de her dewleta got em rewşa Sûriyê dişopînin. Gelo ji wê demê de, ji ketinê de û ta roja îro de ti gavên berbiçav hatine avêtin ku Sûriyeke nû ava dibe? Mamoste bêguman gavin hatine avêtin ema ne di wê asta han de ne. Yanî ne ji di meha di û berî di meha û ji çûna Beşar di got ji wê dekê tu bihesibîne tu vegere 2015 bi rastî Ehmed Şerê guhertinek bi xwe re çêkir. Yanî ji 2015 di dema destê xwe danî ser Idlibê de yanî zanî pê tevê Qaîdê bû yanî him Daeş yanî beşek xwe dît beşek ji Daeşê navê xwe got her 2020 de ji 2015 de dibin çav dêriyê de îmam Muste yanî teamul bi Tirkî re dikir teamul bi Amerîka re dikir çi dewletên navnetewî hebûn teamul bi wan dikir heta teamul bi Rûsa bi xwe dikir. Yanî got yani ez mînakê bêjim di dawiya 2023 de destpêka 24 de yanî ew şerek di orta rejîmê de rejîma a Esed û Cebha Nisra li dar ket yanî ez bawer im li Cisr Şexûr yanî di ew çeperên şer ê destpêkê di ji aliyê Cebha Nisra de grûbên Şîşanî grûbên Rûsî bûn li wê dekê şer dikirin. Rûsa ji wan xwest got divê tu wan grûba ji wê dekê derxe tu wan bi dawî divegerîne û bêguman Ehmed Şerê bi a vê yekê bi a Rûsa kir û ew ji cebhê derxistin û vekişandin û dîmenên wan û vîdyohatên wan belav bûn ser malpera. Ji bo vê yekê jî ji 2015 de di bin çavdêriyê de ye û teamila wan grûba gişa dike. Yanî him ez mînakê jî bêjim yanî ev mînak manî ziman Rûs a herî dijminê wî piştgirtiya Esed dikir têkil pêr dikirin. Ku ez mînakê dibêjim di 2020 de dema ji Fethî Şam xwe kir Heyet Tehrîr Şam ew Meclis Şûra wî hebû yanî kesên koçber bûn ew kesên muhacir ji wan re digotin ê ji dewletên Şîşanî û ê ji dewletên Îslamî ku hatin wê dekê yanî ew grûba han bêtirî xwe ew kesana bûn ew ji wê dekê derxistin ji wê çîka han û bêtirî xwe kesên Sûrî danîn yanî proja xwe guhart ber îtîraf bi sînora nedikir yanî ew cîhad cîhada alemî yanî dida Pênerînek wî dû dirêj hebû di Sûriyê de belê. Rastê yanî hat ser asta qewmî fikirî yanî xwe guhart ji bo vê ji wê çaxê min Xwe xist ser asta Sûriyê de. Ser asta Sûrî de û ji roja îro heta û piştî çûna bi şer heta roja îro dimîn çi nameya got didê bêtirî xwe ji dewletên Ewropî Ewropî re te behsa konferansê ê Parîsê kir yanî çi daxuyaniya Ehmed Şerê bêtirî xwe berî her tiştî muxataba Ewropa dike em ne dijminê kesî ne em nahêlin Sûriya bibe menesak ji bo terorê cîranê me Tirkî ne Îsraîl em dixwazin jiyanek yan cîrantî bi wan re bijîn yanî ji bo vê jî çi nameya wî a Herî çîk ji dewletê Ewropî ne ji ber hatina wî bi xwe jî yanî yanî goman jî tê de ne. Yani got vegerîn tê şirove bike mumkin e yanî rastiya wê bêtir derkeve. Yanî ew bi xwe dewletên navnetewî xwestin dextê li gol Beşar bikin karibin wî bînin mufewedatna tenazulatna jê bistînin yanî hed eqsa jê re Ev yek bû ema çawa çêbû Beşar reviya. Di revandina wî de pil rewş jî hat guhartin yanî wana bîra wê yekê nedibirin ku wê Ehmed Şerê ji ber bin çavdêrê de bû yanî pê bawer bûn hêza wî jî hebû bi rastî yanî ser asta Sûrî yanî hêzek baş perwerdekirî ye û hevgirtî bû belê. Wî de yanî ji bo vê jî him jî ser sinatên hesêb sinnî ne. Hemberî mihwerê şîî yanî karin bi kar bînin. Ji bo vê yekê jî bi çûna Beşar de belgeh giş li bin guhê hev xistin. Mubaşer Beşar çû. Nerîna te de proje nexistina Esed bû. Proje nexistina nerîna min yanî proje nexistina Esed bû ama bi reva Esed belgeh giş li bin guhê hev xistin û mubaşer piştî çûna Esed te bala xwe da Îsraîl çi Çekên Sûrî hebûn, Sûrî hebûn, cebelxaneyê wan hebûn, çekxane yanî evana giş topebaran kirin. Tirsiya ev. Çekana têkevin destê wan grûba dê sibe bibe. Ew jî cîhadîn û selefîn ê berê xwe bide Îsraîlê. Sibe êrişî vê yekê bikin. Ehmed Şerih yanî wek Hesiniyê ji wan dewletên Ewropî qediman ew kesên derket destpêka çûna Beşar de û behsa Misrê dikir behsa Misrê dikir çawa ew ji wacê Ehmed Şerih ew raiştê. Gelek grûp derketin behsa Îsraîl û Quds û nizanim çi kirin yanî îro ro ewana giş kêm bûnê. Ehmed Şerih bi xwe got lê veger ji 2015 heta roja îro di Idlibê de bi xwe di hebs di zindan hene yanî kesê zan kes ew Seydnaya bi mesaheta xwe û bi çarçoya xwe ya xwe jê mestir e. Kesin tê de giş kesin dijberî wî ne û kesin ew partiya Tehrîr jêr dibêjin di wir de ne yanî kesin dijberî xwe. Ê nediketin proja wî de. Rast e ê nediketin proja wî de cê wan di wan zindane bûn yanî bi rastî kisayetek û hêzekê xurt bû û ji aliyê dewletên navnetewî jî nameyên îcabî û teamil pragmatî pir teamil bi wan kirin yanî mizelal kir yanî ji kuydekê ji qaîdê û cîhada alemî ha ser asta Sûrî kar dike. Piştî çûna Beşar yanî gavin avêtine yanî Gavin baş bes ne di wê asta han de yê yanî. Belê Rêzdar Sebah eger min bala xwe bidêne weke Ehmed Şera dema navê xwe jî eşkere kir te dî got ez ê weke komcivînekê çêkim danûstendineke neteweyî û ez jî demekî me ji bo ku em Sûriyeke nû ava bikin. Ku ev komîte hatiye avakirin lê weke em lê dine di vê komîteyê tu pêkhate tune ye. Weke kesên kesin Kesayet wan dawe dikin ji bo ku bicivin. Nerîna we de bi vî şêwazî gelo kare vê rewabûnê bistîne an jî di navê nakokî heye di navbera daxuyaniyê wî de û tiştê ku ser erdê dibe? Belê, rast e. Yanî di wir de kêmanîk di kur de derdikeve, di mekanîzmeya kar de, di aliya karê wan de kêmanî tê de heye. Yanî ana mutemer ya lijna a amadekar ya heta ew konferansê bê ji bo ku bingehekê ji destûra Pêşeroja Sûrî re deynê evana gişt tehsîl hasil in. Yani tu bala xwe bidê got li daxuyaniyê wan vegerî yani ana me di nav xelekê danî ziman hêza Qesedê û hêza Ehmed Şerع got ewana li hev nekin Sûrî ber bi tariyê wê here. Ema çiqas li hev bikin ronayiya Sûrî wê bêtir bibe wê geş jî bibe. Ji bo vê jî Di daxuyaniyê wan de ya di komîta hîwarî de yanî gerek têkilî hebin. Ana em yanî çawa tê şîrovekirin ino qesedê neçûyî ya an heta min behsa mekanîzmeya kar kir yanî dibe me kesayeta hilbijêrin bin û vê yekê hazir bin gelo wê kesayet çi bikin çiqasî rewşenbîr bin ew rewşenbîraya gelo kesî serbixwe heyî Temsîla kê dikin? Temsîla kê dikin? Temsîla kê kê yanî kê ew danî pêş ino herin bi navê me biaxivin yanî her kes zanî kesên ê dawa Mafê gela dike partiyên siyasî ne. Partiyên siyasî bêguman yanî bêy wan nabin. Ji bo vê jî yanî di mekanîzmeya kar de hebekî kêmanî tê hene. Ana nerîna min de ew konferansê ku pêşerojê de li dar keve wê tehsîl hasil be. Ji bo çi wê tehsîl hasil bibe ji ber tiştê di binî de ku li hev kirine di wir de mumkin e erê erê bibe. Ê wê çi li hev kiribin yanî ana em behsa qesedê dikin qesedê rast e. Heta roja îro hîn yanî wek bêjin berpirsyarê wan an ya meselen nehatin muxatabekirin û vê yekê hazir bibe. Ama ji ber ji bo çi hazir nabin denirî namê de ji ber hêza Bakur Rojhilatê Sûrî yanî di ser wê komîta han re yî. Yanî dema em Sûrî em di beş diqesimînin di beş û ew her du beşana gerek bêgoman û başer têkev nav têkiliya de û ketine nav têkiliya de. Wek di hêzê li hember hev in. Di hêzê hemberî hev in. Divê Ev her du hêzana li hev bikin. Ew komîte ha nikar wan bîne ber ber hev wan bi cî bikin. Ji bo vê jî tu li daxuyaniya mesela tu li wezîrê wa yê berevaniyê tu bike ya heta daxuyana berdevkê ê wê komîta amadekar yanî Hesen Endexêm dibe melefê wan melefê Şemal Şerq Sûriye Bakur Rojhilatê Sûrî ne destê me de yî destê rîasê de yî ê temam destê rîasê de yî yanî ê tê çi watê eno madem ûn jî hatine amadekirin û û nikarin ti gava jî bavêjin ew bi xwe dibêjin dibê Biryarê me wê tewsiyat bin yanî wê ne biryar bin. Yanî çi ji wan civîna ku derkeve wê tewsiyat bin wê here cem rîasetê li wê dekê ya wê erê bike ya wê erê nake. Min dixwest ez çi bêjim ino hêza Bakur Rojhilatê Sûrî di ser wê komîta han re ye û ew jî vê yekê dizanin û pê ban jî dikin. Dema ana dîsa ez dubare bikim Wezîrê Wayî Dîfaa bi hêza ya Bakur Rojhilatê Sûrî Ew melefaya, ew dosyahan di destê rîyasetê de ye. Li vir di vir de aliyekî din rêza Sabah weke em dizanin ne tenê rêveberiya xweser, weke te behsa Drûza kir, te behsa Elewiya kir, behsa Xirîstiyana kir wê cihê vana li ku be yanî dema ne di van nîqaşa de bin. Yanî rast e ana me got Dirzî hene mûmesilê wan hene. Û Elewî jî yanî yanî ew jî beşekî Sûrî ne. Ana ji xwe em ê behsa Elewiya kir yanî gelek nîqaş jî ser dibe û her kes jî dixwaze wan ji xwe bi kar bîne. Bi taybet Elewiyên ku li Tirkiyê hene yanî dixwazin wan têxin bin destê xwe de û mesela Tirkiye weke xwediyê wan bibîne. Xwediyê wan bibîne û sibe yanî ew proje an destpêka wexta Beşar çû Wezîrê way bigurî yanî ew kesên ê aliyên aborî û gerek em ew xerîta nexşeya û resim Bazarganiya ji ji Qeter bîne heta Sûriye û her Tirkiye bere. Ev yek a di dwa jî ew sînorê avê bi resimîne yanî çawa dorta xwe Lîbya de û Tirkiye û Lîbya de resiman dixwaze li wê deke ji bo wan xêratê ê bin avê jî û gaza bin avê jî Tirkiye destê xwe deyne ser yanî li gor Agahiyên tên yanî sahilê Sûrî û berav li wê dekê yanî xeyratê din wê avê de yanî mumkin e zêdî sê dewletên xelîcî bin mamoste. Ji bo wê jî Tirkî dixwaze zû bi zû tiştekî ji destê Ehmed bigire di wê derbarê de seriya Elewiyar dixwaze bi kar bîne. Yanî heta 1932 dwa jî Sine yanî wek Elewî misilman nedidîtin jî yanî di dîrokê vegere rastiya wê ev Belê nakokî navbera wan de jî hebûn û misilman nedidîtin mamoste ji ber rû hebekî mezhebê Elewî cuda ye ew misilman nedîtin kengî wilo bi nerîna misilmantiyê lê narîn 1932 dwa de muftiyê Filistînê navê wî Emîn El Huseynî bû yanî fitwek derxist û evana jî misilman in û Sirwî esas nêzîk bibin biryara wî jî siyasî bû xwe yanî dema Fransa di 1922 dixwest keyanekî Elewiya ava bike û ava kir 1922 de ava kir û ser du merhela ket 1937 de. Belê. Heta 1937 de ew di wêla Elewî jî bin pê bû. Ji bo vê jî Gel çima bin pê bû ji ber xwe beşek Sûrî dîtin û îro jî xwe beşekî Sûrî dibînin ema bi eqlê zordariyê û tu nêzîkî vê yekê wan bibe yanî ez ne bawerim bê qebûlkirin yanî ew dîwarê ji tirsê li Sûrî gişî hatî şikestin. Piştî 14 sala ji van şera tev de hatî şikestin. Bêguman yanî ew tirsa wilo Nemayî. Ema ku mesela Bakur Rojhilatê Sûrî hel bibe, Dirzî hel bin, wê a Elewiya jî tehsîl hasil be. Divê ew jî bi wara wê çareser bibe. Rast yanî. Ji bo vê jî wê destûrê dibê diyarkirin. Yanî dema destûr bê Sûrî dewletek nenavendî yanî bêguman. Belê Rêzdar Sebah eger em bala xwe bidê tu nabîne weke nakokî hene di navbera daxuyaniya Ehmed Şera de weke hemî jî dişopînin nerînê wî cana jî erênî ne. Him di derbarê Kurda de, derbarê pêkhateya de lê kesê pê re xebatê dikin. Wek te anî ziman weke serokê komîta a danûstendinan helwestên ku dide helwestên nijadî ne. Yanî wek unsurî ne. Li dijî Kurda be, li dijî pêkhateya be. Gelo vêya çi diyar dike? Yanî mere kare çawa lê binere? Gelo di nava tevgera HTŞ'ê de hevgirtin tune ye? Yanî ana gelek grûb hene di nava HTŞ'ê de, di nava Cebha Nisra de. Ya heye Tehrîr Şam de gelek grûb hene. A herî multezim yanî li gor tiştê tê xuyakirin a cebha Nesrayê. A yanî heye Tehrîr Şam a herî girêdayî nêzîkî Ehmed Şer'e. Ji ber ku ji ber şexsî Ehmed Şer hebekî xurt e. Mamoste yanî karîzma wî hebekî Wê rolê Yanî kar wan kontrol bike. Kar wan kontrol bike. Ema daxuyaniyê derdikevin bêguman yekser yanî ez karim bêjim daxuyanîn şexsî ne kesayetin bi tirka girêdayîne, kesayetin daxuyanîn şexsî didin, kesayetin ser terbiya behsê rabûne. Yani ji bo vê yekê jî tiştê derdikevin şexsî ne. Ema wek nerîna giştî a Ehmed Şer'e bêtir esas tê girtin. Ji wan cuda ye. Yanî hemû daxuyaniyê wî derbarî Bakur Rojhilatê Sûrî îcabî ne, erênî ne yanî dema wê wî jî wê General Muslum jî yanî ji bo hev yanî pir erênî ye yanî xîlafatin hene ser gelek tişta melhev kirî û ser gelek tişta melhev nekirî yanî hûn danûstendin heyî yanî ev yek cê kêfxweşiyê ye bêguman yanî di rewşa Sûrî de kesî bawer nekir bawer nedikir nû di wê astê re û vî awayî derbas bi govê Sûrî giş mesela Lîbya lê bê mesela Sûdanê îro got bala xwe Bidê na hev di şerekî navxweyî çêbûyî ema di Sûrî de ev tişt çênebû. Ji ber hebekî mumkin e nû 14 sala sûd girtibin mumkin e kesayeta Ehmed Beşartî hebin û mumkin e rastiya wê jî ev e kesayeta Ehmed Şer mumkin e xwe guhertibe li gor tiştê tê xuyakirin. Ji bo vê jî yanî ber bûya lî ve Ê ne çû evana gavin baş in û pêş in yanî. Ji bo vê jî yanî daxuyaniyên kesayet bêguman. Him şexsî ne him nerînan dewleta di yanî Hesen Dixêm te behsa vî vê yekê kir yanî Him niyeta wî kesayetî xwe yanî bêguman terbiya Tirkî û Tirkî yekser girêdayî Ehmed Şere têk me got me di 2015 heta roja îro têkiliyê bi hemû dewletan dike bes neket bin destê wan dewleta de taybet dewleta Tirkî çiqas ji aliyê lojîstîkê û ji aliyê îstixbaratî û ji aliyê wekî di de Xurt bû bi Ehmed Şera re ema neket bin destê wî. Yekser got bin destê wî de ba îro dorta Qesedê û Ehmed Şera wê şer wê şerek hebaya. Belê Tirkiye tim li ser vêya weke tekeziyê dike. Rast e. Çiqasî wan ev di meh çeteyên wî li ser de li bendava Tişrînê şer dikin. Bi telîmat û biryarên Tirka şer dikin. Wê Ehmed Şera jî şer kiribaya. Ema Ehmed Şera heta dawî neket bin destê Tirkayê. Bes bêdeng jî. Bêdengî jî Bêdengî jî ema neket bin destê wî yanî ew jî cê yanî îcabî yanî ema çima neket bin destê wî yanî Tirkî Sûrî ji rewşekê ket rewşekê de ew rewşa han zeîf e mamoste nikare Belê Reza Sebah em zanin weke Wezîrê Karê Derve yê Amerîka jî got Tirkiye roleke neerênî di Sûriyê de dilîze. Her wiha jî diyar dibe çi dema nêzîkatîk çêdibe em bînin Bi nakokî di Sûriyê derdikevin. Ana em dibînin piştî şer Sûriyê sekiniye, Tirkiye hîna êrîşî bendava Tişrînê dike û ew grûpî yekser neketin nava artêşa Sûriyê. Her wiha jî nakokî di navbera HTŞ û van grûpan jî gelek ciya derdikevin. Gelo Tirkiye çi qasî destê di Sûriyê de heye? Wê kengî bi dawî bibe jî? Yanî Tirkî destwerdana wê Sûrî de heye. Ji destpêka aloziya Sûrî destwerdan di Sûrî dikir û got vegere têkiliyê wê di Sûrî re bêguman di çaxa Beşar jî de têkilî hebûn. Yanî her kes bîra her kesî de yî yan dorta Sûrî û Tirkiyê de bûn wek malekê bi hewiyê diçûn û dihatin. Yanî ew cewase Ferhat raştin him Sûrî bû sûkek ji sûka Tirkî. Yanî têkiliyê wê Tirk kevin ji çaxa Beşar dihatî têkiliyê dike di rewşa Sûrî û aloziya Sûrî dema dest pê kir destwerdana wî zêde bû seriya wan grûbên ê îro dam dikir bendava Tişrînê û heta roja îro yanî Sûrî Tirkî li Sûrî dinare wek hedîqa xelfî lê dinare û him wek bermahiyek ji bermahiyên Osmaniya wê dibîne him rêk ji ya yanî derîkê ji bo dewletên xelîcî û bazirganiyê û evana ji bo vê jî Sûrî pir jêr giring e û heta dawî jî Sûrî venakşe yanî wê rolekê bilîze ema ew rola han Wê di kîjan astê de be avaya cê pirsê. Çiqasî ew rola han ku bilind be wê rewşa Sûrî ber bi xerabiyê ve here. Ema ku bi cîrantî û bi wek dibêjin bi îhtîram mutebadel ku nêzîkî Sûrî bibe ser esasê her du aliya û fêda her du aliya mumkin e yanî bêtir xwe wê bandoreke îcabî li Sûrî ke. Ema Sûrî wek bermahiyekê ji xwe re bibîne û mentiqak nufûz Sûrî ji destê Îraniya here destê Tirka bêguman wê rewşa Sûrî ber bi xerabiyê ve Dewletê herêmî jî qebûl nakin. Yani weke daxuyaniya Îsraîl, Amerîka eşkere zerar Yekser qebûl nakin û Ehmed Şera bi xwe jî vê yekê qebûl nakin. Ji ber Sûrî îro îro Sûrî bi haceta çi ne bi rastî yanî piştî 14 sala Bi haceta çin bi haceta avakirinê ne. Aramî ya avakirin û avakirin û azadiyê ne mamoste yanî em ji bîr nekin azadî û ewlehî bi hev girêdayîn yanî ana carna alî hikûma Şamê dibe îro ro Sûrî bi hacetê yanî xizmetguzerî û xedematayî û emanê yê Evana ana ji wan re muhim in yanî hinek berdevkî wan derdikevin vê yekê dibêjin. Ehmed Şerê jî vê yekê dibêje ema aramî û azadî ji hev ne cuda ne. Sûriyeke wêrankirî wêrankirî rast e. Çi hikûma şerî hebe gerek ser di xala kar bike. Aramî û azadiya gel Sûrî li ser li ser aliyê ewlehî kar dikir ema azadî din nebû. Berî wê rewşê Sûrî ber bi hikûmetek emnî bû. Hikûmetek emnî bû. Ji bo vê jî yanî her du xal bi hev re karibin tewameke yanî çawa bi hev re karibin bînin ber hev ji bo rewşa Sûrî wê şerîyetekê. Belê Rêzdar Sebah me dît weke dibêje piştî şerh bû wek serokê Sûriyê piştî ew komcivîna a serkeftinê ku çêkirin zêdeyî 20 roja dirêj kir weke Rêveberiya Xweser pîrozbahî jê re neşandin. Her wiha Rêzdar Mezlûm Ebdî jî weke nerewabûna wê civînê dîtibû. Lê piştî civîna Rêveberiya Xweser û MSD û QSD'ê me dît projeyek hat derxistin ji bo danûstendinan her wiha jî pîrozbahî ji şerê re hat şandin. Xwendina we ji van geşedana re çi ye? Yanî ana piştî demekê û pîrozbahî yanî bêguman yanî yanî ne ew texîrek wilo û pir dirêj e. Bi netîcê berî berî bibe reîs û piştî bû reîs jî. Him têkilî hebûn yanî ser zimanê Qesedê jî û ser zimanê Ehmed Şere jî û têkilî û mufawdat hene. Berî wê pîrozbahiya han jî rêveberiya xweser û hikûma Şamê bi taybet wizara a niftê yanî ew eqdek ji bo tewrîda gazê weqandin yanî ji aliyê û heta yanî di destpêka civîna yekê de bi her du aliya de yanî komîte xwe ava kirin ew komîtên siyasî Kampaniyek Siûdî jî hat deverê ji bo mesela petrolê wan. Rast yanî hebe rolek Siûdî jî di van tiştan de hebe, koalîsyona navneteweyî tê de hebe. Rast yanî te behsa nifûzê Tirkî li Sûrî kir û heta kengî ber dewam be yanî dewletên Erebî hadîna Sûrî dewletên Erebî yanî di wêna de bawer in yanî ji ber Tirkî li halê xwe nikare raje teklîfa îadet el-emar û Ereb jî qebûl nakin Îran ji nifûzê Sûrî ji nifûzê Îran here ji nifûzê Tirkî re. Sûrî di kûrahiya xwe de yanî dewletek ji dewletên Erebî Tê hesêb ema pêkhatiyên wê cuda ne. Erê, çarçoveya dewletên Erebî di xebata Rast e, ji ber di cama Komkara Erebî jî de yî. Yanî ji bo vê jî Siûdiyê serkêşiya dewletên Erebî jî dike. Îro ro Siûdiyê di Meşriqê Erebî de serkêşiyê dike balîkariya Misrê him Yanî nahêle weke Tirkiye li gor daxwazên xwe Sûriyê têxe bin seberiya xwe de û barekehê xwe çêke. Baweriyê de me Tirkî Siûdiyê vê rolê bide Tirkî jî. Belê, pirsa me ew bû Reza Sebahnî, bandorek Siûdiyê wan heye dema tên deverê ji bo petrolê di danûstendina navbera me û Şamê de. Yanî piştî daxuyaniyê Mesedê û Qesed û Rêzdar Mezlûm Ebdî gelo bandorek Siûdiyê tê tune ye ku dewletê Erebî? Yanî bêguman wê hebe ji ber yanî mihwerên heyî ana di rojhilata Navîn de yanî mihwerê Emerîkayî yanî Emerîka ji bo Îsraîlê yanî bêguman Emerîka li vê dekê yanî çiqasî dûrî Rojhilata Navîn be mihwerek tê hesêb. Îsraîlê, Siûdiyê li pişta wê goveşartî bijî him Îmaratê, Misrê yê mihwerê Îran li halê xwe bû yanî Sûrî û Îran û Yemenê û grûbên girêdayîn heta rast Wê dike yanî ji bo vê jî yanî tiştê li Sûrî dibe çavê Îsraîl jê nedûre dema yanî çavê jê negirtî dema çavê Îsraîl jê negirtî be bêguman yekser dikaribe ji bê Siûdî pê eleqedar in yanî ji bo vê jî di Sûrî de wê Siûdiyê wê rolekê bilîz û ewel ziyare serdana a Ehmed Şer û heta ê berî wê jî yanî Wezîrê ê karê ji derve jî yanî berê xwe dan Siûdiyê û tim jî di protokolatê di werî de yanî ziyara yekemîn ji reîsa re pir bi wate yî. Berê xwe dan Siûdiyê berê xwe nedan Tirkî. Her kesî goman dikir wê berê xwe bide Tirkî. Ji ber digotin Tirkî alîkariya wî kirin ew anîn. Serokê Tirkiyê jî gotibû ez herim Şamê lê pêk nehat. Rast e. Ji bo vê yekê jî Siûdiyê wê rolê nade dewleta Tirkî karibe heta dawî jî Ehmed Şera têxe bin destê xwe de bêgoman yanî. Hûn li civîna rêveberiya xweser û meselê û qesedê çawa ne? Yanî civînek dikare bêje yanî tiştekî cuda tê tune bû mamoste ez bêgoman yanî wilo deca pê ket mumkin e mumkin e ew civîn sêalî bû deca pê ket ema tiştê hatin gotin qesedê ser zimanê berdevkê qesedê jî Ferhad Şamî û ser zimanê birêz Mezlûm jî Ev yek tim dibêjin em beşeke Sûrî ne. Cêşa me wê girêdayî bi Sûrî Artêşa Netewî Sûrî destûrek hemî heqê Yani em ne cudakar in. Ne cudakar e ema çima ewro di nav wê dawiyê civîna herî dawî di wiro de ce pêket ji ber sêalî bû mumkin e û civînê wan sêalî yanî îhtiyadî ne yanî çê dibin yanî sîstema wan çawa ye bi rengekî yên û her demekê her sê alî li hev rûdinên Rewşa siyasî nirxînin, pêşeroja xwe û plannamakê jêr datînin. Ema tiştê hatin nîqaşkirin, yanî tu veger ji çûna Beşar de heta roja îro tu li hevalê Mezlûm, daxuyaniya hevalê Mezlûm vegere vê yekê dibêje, negotiye em ê Sûrî cuda bibin, negotiye em ne beşeke Sûrî ne, em beşeke Sûrî ne, em ê cêşa me û artêşa me jî wê cêşeke Ji a Sûrî bi yanî ew xeyratê wê herêmê ê hemû Sûriyanê rast e. Yanî tiştekî cuda tê tune bû. Bes ema di cepê ket û mumkin e her sî alî li hev rûniştibûn û qesedê nizanim çima daxuyanî wilo dayî. Yanî bêguman dawiya çi şerî bê li ser tawlê çareser dibe. Yanî kesin zane, kesin ji siyasetmedar û kesin Dîroknas yanî tu çi şerê dîrokê tu veger şerê cîhanê yekemînê duwa tu vegerê. Ji bo te ser masê ronê. Ser masê tê ronê. Bêguman yanî daxuyanî tên dayîn yanî. Ji bo çareseriyê. Bo çareseriyê yanî îro 14 sal şerê Sûrî yanî te 14 sal dijî şer bike û ji bo çi dîsa tê her ser masê tê rûnê. Ê naş ana di yanî me di nav xelekê danî ziman yanî rewşa Sûrî gelê Sûrî û û û kesin serkêşî kirin zane derketin yanî Qesedê û Bakur Rojhilatê Sûrî li aliyê xwe ma Ehmed Şerî nêzîk nebû. Ew nêzîkî Ehmed Şerî nebûn. Tenê aliyê çetê Tirka ji ber biryar a Tirka bû karîbûn ji xwe tenazulat na ji Qesedê bistînin geh behsa Kobanê kirin geh behsa ew yanî ew kesên ê mirî ê Tirk ew nizam Silêman Şah û navendekî Qaîda Pêşgerî rast yanî ew dixwestin tiştna bistînin ew şerana Dest pê kir ê Qereqozaq û ê Seda Tişrîn û gelê Sûrî jî bûne yanî ê bi taybet ê aliyê wê dike yanî eya ê Qesedê zaman pê ji bo şer dike ji bo çi şer dike ji bo azadiya Sûrî û yekbûna û serweriya Sûrî şer dikin ewana ji bo Tirka şer dikin. Çetetiyê dikin belê ji bo ke Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rêzdar Sebah me nas kir weke Rêzdar Mezlûm Ebdî vexwend ji Ehmed Şerh re vexwendin şand. Got dikare were seredana Bakur Rojhilatê Sûriyê bike rêveberiya xweser. Eger Ehmed Şerh bi rastî jî were Bakur Rojhilatê Sûriyê ev ê were çi wateyê? Wê nakokiyê Tirkî çênebin? Weke dibêje Tirkî naxwaze erêkirinek vir biçê bibe. Rast e, yanî Tirkî yekser naxwaze û îro daxuyaniya Wizara Wayî Dîfa jî yanî redden ser nû Qesedê bibe beşek ji Ceyşa Netewî a Sûrî û behsa vê yekê kirin û gerek Yanî keyanat nekevin nav cêşa a a pêşerojê de. Yanî vê yekê qebûl nake bes bêguman yanî me di nav axaftinê digo Ehmed Şer heta dawî nedibin destê Tirka de yî mamoste. Bêtirî xwe yanî hêzek teharûf li wê dekê heye him dewletin erebî Bextê lê dikin û Sûrî îro bi hacetê îmarê yê Siûdiyê jêr wê biqedimîne. Û bêyî Bakur Rojhilatê Sûriyê Sûriye ava nabe. Rast e û him heta karibe şerîyeta xwe jî bistîne û Sûrî ber bi ber bi perçebûnê dinere bêguman gerek yekser hev bike bi Bakur Rojhilatê Sûrî re. Heta roja îro jî yanî xwendina wî yanî îcabî mero karê lê min der ema ji îro pê ve Bi çi rengî bi yanî ew mijarekî din e. Bes heta roja îro bêguman wê cê dema bê wê dekê yanî him me got me got destpêka xelekê dimanî ziman him firset jî hene. Nerîna we de wê Ehmed Şerh vê gavê bavêje weke were Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî wê bavêje ema dûr bi nêzîk be yanî ev mijarekî mumkin e girêdayî bi mufawedatê di orta Qesedê û Bakur Rojhilatê Sûrî de Qesedê û dorta Ehmed Şerê de çêdibe bes Bakur Rojhilatê Sûrî jî beşek Sûrî dema xwe reîsek Sûrî gişîr dibîne bêguman gerek wê gavê bavêje û wê bavêje jî ema dema wê yanî ez ez wê bawerî dem wê nêzîk be wê nêzîk be yanî ema dema neyê wê dekê yanî bêguman Vê dekê Bakur Rojhilatê Sûrî cuda dike. Ema nerîna Sûriya gişa hêzên heyî Sûrî yekbe yanî alî yanî çaw muwehed be wê nerînê lê dinarin. Ji bo vê nerîna ha Sûriyeke yek be ne navendî be. Ne navendî bi rast yanî evaya ji ber Sûrî yanî ev ji çaxa behsê heta roja îro de Sûrî navendî bû yanî ev qa azar û ev qa Alozî bi xwe re anîn yanî pirsgirêk çi ku ne navendî bi yanî sîstema Asya nizumê siyasî de dewletin hene navendî û dewletin hene ne navendî yanî me anen a navendî me ceriband em tê de yanî wek dibêjin bi ser neket yanî Sûriya gişa êşê rast em îro ro em vê nabiceribînin em nizama berlemanî mumkinî yanî mumkin jarî asî çêtir bê yanî her dewletek û sîstema xwe li gor Pêkhatiyên heyî datîn îro ro Sûrî vekirî ji nîzama nenavendî re. A ro nîzama navendî biryar bê stendin ji alîkî ser her gela gelên ê her cudanî ji hev. Yanî bêguman wê metirsîna derdixe holê rê li pêşiya pêşerojek tarî vedike. Ji bo vê jî rewşa Sûrî îro li gor pêkhatiyên Yanî tu rê li pêşiya Sûriyê ne ya hikûmeteke ne navendî pêkhateya tevda bihewîne pêşerojeke baş bibîne an jî weke diktatorekî nû bêye Şamê wek Beşar el Esed dîsa Sûriyê vedigere xala destpêkê. Sûrî vegerîn xala destpêkê û mumkin e karibe demekê jî destê xwe dêne ser. dewletê jî û ser civakê jî û ser mirova jî û karibû wan bêdeng bike jî ema wê dîsa biteqin. Belê dîsa çarenûsê wek hemî diktatoreke Rast e. Ji bo vê yekê jî lê rewşa heyî ez ne dê baweriyê de me. Sûrî vegere yani dûlab dîrok venagere bi paş de. Ji bo vê jî Sûrî ber bi nenavendîbûnê de dimeşe û mînaka vê yekê jî dîsa ez dubare bikim yanî tiştek di heta roja îro di orta Bakur Rojhilatê Sûrî çênebûye û û Şamê de çênebûye ji ber di mejî di mejî de hatî çandin ê wan jî dihatî çandin û rewş ne maqûl vegere wek berê. Weke Tirkiye dixwaze û hikûmeteke merkezî û erêkirina tu kes nebe. Ji bo vê yekê jî yanî yanî ladî hevkirinê û aliyê daxuyaniya di çiqasî ku neyênî ji alîn kesayetên girêdayî Cebha Nasra bin girêdayî bin Ehmed Şera ku derdikevin ne rastiya tiştê heyî. Wê nerîna fermî ya Ehmed Şera û Serokatiya Sûriyê be. Rêza Sebah bi rastî gelekî kêfxweş bûn û mêvanê me bûn. Di dawî de weke pêşbîniya we bi pêşerojê gelo çi ye? Yanî nerîna we. Yanî wê Sûrî pêşeroja Sûrî bêguman yanî em çiqasî bi xweş be em bi êş jî dibêjin wê xweş be. Ji ber heta ew xweşbûna han hat û tê jî Yani hîn Wê hîn êş hebin dîsa belê. Em gihan bi berdêla hat mamoste befqa tedhiyat hatin befqa şehadet hatin yanî ji bo vê jî yanî dema em bên xweş wan bi êş dibêjin yanî hinek dikin û hinek dixwin yanî bê wateyê tê ji bo vê jî yanî heta dawî jî ev gotina han em bi êş dibêjin ema di rastiya xwe jî de wê pêşeroja Sûrî wê xweş be wê ji heme pêkhatiyê xwe re wê xweş bin. Diktatorek çû gelê Sûrî diktatorekî de wê qebûl neke. Destûrek adil ji bo hemû pêkhatiya wê bicî bê yanî him îrada gelê Sûrî ye û him îrada dewletên nav netewî ji bo vê yekê jî yanî wê pêşeroja Sûrî wê xweş be yanî piştî 14 sala ji êşê ew gelaya bi hacetê û rojên xweş û demokrasiyê wê bijî jî. Belê, Rêzdar Sebah hemû rojnamevan her wiha jî berpirsê Radyoya Orkeşê de min gelekî spasiya we dikim û mêvanê me bû. Ez jî kêfxweş bûm ez îro mêvanê te bûm mamoste ez jî kêfxweş bûm silav û rêz ji bo te û ji bo hemû guhdarê radyo. Belê, li vir em digihên dawiya xeleka îro bi hêviya pêşerojeke geş ji bo tevaya gelê Sûriyê, ji bo tevaya Rojhilata Navîn û gelê me. Ta azadiyê, ta serkeftinê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.